Civata Ruhanî ya Kurdên Êzdî biryar dayne ku nextên kiçan erzan bibin ji 75 gramên zêrî bibine 25 gram. Lê ev biryare nahête bicihînan heta ku bûçûna kesayetî û rîspiyên Kurdên Êzdî bihête wergirtin. Piştî hingî dê biryar kevte di warê bicihînanê de. Em biçîn di nav xurtan de û jê bipirsîn ka bicihînana vê biryarê dê çend kartêkirinê li bilindbûna rêja pêkînana hevjîniyê ketin. Berê ekîd 100% wê bitir lê zanî 75 gram teqrîben bûne nîzîke 9 milyon e 9 milyon jî ê malê belengaz re 9 milyon gelek e. Ev biryar el ciyê xwe de ye ji ber xelkê ma. Em ê dibînin tişt hemû giran bûye. Heke her vêca qelenê ê keçê jî giran bê heftê dê bide arîşek ji zewacê re. Berî qirarê bide next gelek bû ji gelek belengazane hat 9 milyon û zêr heka kira 25 gram gelekê baş e bo belengaza xir ekterî wê zewicin. Re'ya min bi xwe ev e, îcabiyatê di wê 90% heyîn. Silbiyatê di wê 10% hêt heyîn. Ew jî divê ê ji weke gotî hevala xwe bela sebeb telaq kir. Ew bête xeramekirin. Gelek xortî êziya hebûn ji nedihat bizewicin ji ber vî nextê biha û nextî gelekê biha bû. Di maweyê çûyî de jin înan hinekê kêm bibû. Tu dibêjî eger çi bûn? Eger ji ber vî nextê giran bû. 100% ji ber vî nextê giran bû. Ev zêrê giran bûyî li sûkê de tetîra xwe li ser zewacê kiribû. Ji ber next çûbûne 9 milyon dînarekan bîjin bi dirav. Xwedê ji berê nextê biha bû. Ji gelek belengaze nedihat 9 milyona bidin û zêr ji re bikirin û heflê bînin. Nextê ê ê giran bû, gelekî giran bû. Belê wela ma êka bi xwe me nikarîn bizewicin ji ber qelenê kiçê nêzîka 9 milyona bû, 10 milyona bû. Sebeb ew bû nextê biha. Ji ber nextê biha bû.